Rojava'da seferberlik ruhu devam ediyor. Bir yandan geceleri sokaklarda nöbet tutulurken öte yandan ise savaşçılara yemekler yapılıyor. Yine savaş cephelerindeki durum devam ediyor. Aynı zamanda ise seferberlik ruhuna aydınlar, sanatçılar da katılıyor. İşte bunlardan bir tanesi de Hünergâh Evvelat. Bildiğiniz gibi geçiş Şam hükümetine bağlı çetelerin Rojava'ya dönük gerçekleştirdiği saldırılarda birçok kampanyalar başlatılmıştı. Şarkılar, besteler yapılmıştı. Bunlardan bir tanesi de Mirhazo bestesiydi. Hünergâh Evvelat tarafından kitlelere ulaştırılmıştı ve kitleler tarafından büyük moralle karşılanmıştı. Bizler de şu anda Hünergâh Evvelat'tayız. Hem Mirhaso'nun yapım aşamasını, o şarkının halktaki yarattığı etkiyi ve Hünergâh Evvelat'ın seferberlik ruhuna nasıl katılacağını onlarla konuşacağız. Heval Ozan, em jî dizanin ki gava şer dest pê bû Rojava, êrişê Rojava pêk hat, û jî wek Hünergâh Evvelat hem endamê Hünergâh Evvelat ve stran jî çêkir Mirxaso. Ev stran çawa çêbû ve fikreke li kir anî? دەستپێکێ دێ ینی ڕەوشێکی گران بوو ینی دەما و ئەو ڕەوش چێ بوو گەشت دەم جیهێکی ینی تەڤلی هەڤیەکی پڕ مەزن چێ بوو ئێدی نەما تشت هەفتوو خویاکردن di nav de ینی hevalê me derketin parastinê wekî din bi daha berhem çêkir Hunergâh Welat ne tenê Mêrxaso lê Mêrxaso yek jê bû ku di demekê didaket û bi vîdeoya şervanekî YPG daxuyanî kirin bi saya wî ew stran jî derket û di çêkirina vê stranê de jî wekî destpêk berhem berî hebû berhem me berê hinek tişt ser xebitî bûn li dema ku ev pirzgirêk çêbû li Rojava bû dema wê yanî me dî ku bû demayê ku em karibin wê jî biweşînin yan jî parve bikin Îcarê hevalê me em hevdû civîhan me got em gotin binivîsînin gotin nivîsandin ji xwe gotin yê mamoste Şêronê mûzîk jî mamoste Mehmûd Berazî çêkiriye tenê min wek stranbêj ew stiraye yanî di demekê çêbû hema êvarek bûme û hevalê xwe got yanî çima em vê stranê naxebitînin yan jî naxin pratîkê de ji ber demekê me sekinan dibû lê dema ev rewş çêbû û rastî jîlo rewş ber çi çûbû yanî sakînekî gelkî mezin çêbûbû yanî êdî nema ne deng ji şervana dihat ne deng jî millet dihat yanî wilo strêsekî pir mezin çêbûbû di dema wê strêsê de ew berhem cê xwe girt yanî dema ku me ew berhem parve jî kir cê xwe di wê derekê digirt yanî me demekê ji daxist him moral da şervana him moral da gel him moral da hêzê me yanî ew gelek şervanê hevalê me merd axivîn digotin ya yanî ev strana çiqa moral dame yanî û moral me jî xwe jê girta yanî wek kesayetî jî me moral jî berhemê girt ji ber sakînekî gelkî mezin çêbû dema ku ew berhem derket rolê bi rastî ez bawerim ku gelekî encam girt yanî ji nav gel jî wekî şervan jî yanî wekî sazî Hunergâha Welat di hundirê wê seferberiyê de hemû hevalê me wekî şervanekî li xwe dinarîn yanî hemû hevalê me raştibûn qilêşa xwe him parastina saziyê dikirin him jî diçûn nav kolana û hundirê wê de berhem jî çê dikirin yanî ji bo gelek hunermendan ji bo stranên hevalê me xebat kir me stran çêkirin di nav re jî berhema Mêrxaso derbas bû bi rastî ji hemû awayan de gerek lêvegerînek çêbibe gerek gavên nû bên avêtin gerek yanî tevlîbûnek bi awayekî di çêbibe yan jî bi çawa dewleta Sûriyê ew dîmaj çêbibe gerek heman demê gelek tişt wê xwar biguherîne gelek tişt wê ber bi xirabiyê here belkî ber başbûnê here ew ne diyar e bes yanî wekî karê hunerê jî
يعني أنا دلێگەرینێ کێدێک و ئەم دفکرن و ئەم جivên çêdikin ku em bi çi awayî berdewam bikin yan jî em hundirê vê seferberiyê de bi çi awayî bimeşin. Yani di qonaxa din haka piranîya xwe bi civîna derbas bibe rastî ji bo kar bi taybet, ji bo sazî bi taybet, ji bo karê pêşerojê jî bi taybet yanî hemû tişt lêpirsînê de ne. Yani em dibêjin ekî demê duê hêviyê demin ku em karê xwe jî berdewam dikin û em ê demê pêş di karên baş jî bidin diyarkirin ji bo gelê xwe ji bo şervanê xwe jî. Peki Davîde bangavaziyê te ji bo gel çi ye? Ji bo tevlîbûnê seferberiyê em bêjin ji bo xwedî derketinê şoreşê Rojava re bangavaziyê te çi ye? Yani bi rastî divê van bijarê ku çêbû vê demê dawî de hemû gelê Kurd serpiya bûn. Yani ji Başûr, Bakur, hettanî Ewropayê hemû derê gelê Kurd serpiya bûn. Ew tiştek gelekî baş bû. Ez dîsa jî spasiya wî gelê xwe dikim we dibêjim gerek em yek bin yan jî bi hev re em li dijî vê dagirkeriyê bisekinin, vê qirkirina ku ser miletê Kurd vetê em bisekînînin. Bi dengê hunermenda, bi qilêşa şervana, bi çi awayî bi gerek em li hemberiyê bisekinin. Dîsa jî spasiya wan şervanê berxwedêr dikim ku çeperê şer de berxwedanî kirin, birîndar ketin, destket yani hinek hevalê me heyana girtîne. Yani ez dibêjim înşallah demê pêş de ew jî derkevin. Ez dawî dixwazim bêjim yani hemû gelê me û şervanê me ez spasiya wan dikim û gerek em ser vê hêza xwe bin li gotan wî şervanî dubare dikin bêjim em hene. Hünergah Velat emekçileri de seferberliğe aktif bir şekilde katıldıklarını ifade ettiler. Aynı zamanda bu seferberlik ruhuyla birçok ürün ortaya çıkarttılar. Şarkılar, türküler, besteler yaptılar. Bizler de Medya Haber ekibi olarak Rojava'daki bütün gelişmeleri an ve an aktarmaya devam edeceğiz.